Silav û rêz ji we re. Îro şer pir giran e li Efrînê. Îro li Efrînê şerê hebûn û nebûnê ye. Îro dewleta dagirker a Tirkiyê 150,000 hêzê xwe xistî dewrê. 20 heta 30,000 çete û cehşên Kurd û Ereb û Tirkman û ew kesên ku bi pere kirîne xistî dewrê. Hemû di êrişa de ne. Artêşa Tirkiyê bi firokeyên xwe, bi topên xwe, bi hawayên xwe dest pê kiriye û zêdetir. Îro 12 roj in. Di 12 rojê de ev ji vê sibê de êrişê ku dike êrişên pir bihêz. Lê hemû êrişên xwe jî ji aliyê YPG û YPJ û Hêzên Sûriyê Demokratîk ve têk dişkin. Cebhet Nesra, DAIŞ, eva rastîk e, belge hene. Cebhet Nesra mil bi milê artêşa Tirkiyê êriş dike ji aliyê Hemamê. Ew ê Hizb İslamî Türkistanî Hizb İslamî Türkistanî li Rîhaniyê ji wir ve êriş dikin, dixwazin werin aliyê Dêwa û aliyê Dêrbelûtê. Win bixwe zanin Hizb li İslamî Türkistanî roj Türkistanê hatine. Ev gî murtezeq in, ev gî nandoz in, ev gî xwefiroş in, ev gî ev tiştna gî hatine li ser hîn jî hinek ji Kurdê feqîr, hejar, xwefiroş hene dibêjin bila PYD û YPG ji Efrînê derkevin. Hey xwefiroş, hey bêwîjdan, hey bêsîfet, hey nemirov, tu bi xwe dizanê Hizbê Tirkistanî ji Tirkistanê û ji Afxanistanê û ji Pakistanê û ji Teteristanê hatine Erdogan hanîne wê têkin Efrînê. Tu bo behsî wê nakê. Tu dibêjî bila YPG û YPJ ji Efrînê derkevin. Bila Efrînê teslîmê xwedî wê kin. Kî xwedî wê ye? Kî xwedî wê ye? Xwefiroş. Ne tenê hûn xwefiroş in. Hûn ne tenê xwefiroş in. Hûn ne însan in. Hûn ne mirov in. Hûn ji cehşûka cehşûktir in. Her Kurdek her Kurdek piştîvaniya berxwedanê Efrînê neke, piştîvaniya YPG û HSD, YPJ neke, xayîn kurê xayîna ye. Xayîn kurê xayîna ye. Erdoganî ne. Ji vê wê de çi heye? Ji vê wê de çi heye? Efrîn xera dibe. Efrîn wêran dibe. Hîn hûn derdikevin ser televîzyona. Hûn bênamûsiyê dikin. Hûn dibêjin Efrînê wê kê bidin nîzamê. Wê Efrînê bidin rejîmê. Hey şerefsiz! Hey dûrî însan! Tê hîn wan gotina jî dike. Te zarokên xwe hanîne kirine bin çeplit xwe. Ti cî germ rûniştî. Ti pere û dolara dibê. Û tu dibêjî bila YPG û YPJ ji Efrînê derkevin, Efrînê teslîm xwedî wê bikin. Xwedî wê kî ye? Hey bê şeref, hey bê namûs. Xwedî wê Erdogan e. Hey şerefsiz. Hizbul Îslamê Turkistanî ye. Cebhet Nesra ye. Daiş e. Kî ye? Xwedî wê kî ye? Fêm bikim. Ji we bênamûstir tune ne. Yên ku Piştîvanî Erdogan dikin. Ji we bênamûstir tune ne. Çi dibe bila bê? Îro ez kî. Dervayî siyasetê dekim. Siyaset ne gerek e. Siyaset bi va kesê bênamûs re nabe. Siyaset bi kesê bêşeref re nabe. Siyaset bi kesê ehmaqê xwefiroş re nabe. Her ez kê re dibêjim va tiştî? Ez bi rastî dibêjim. Ez ji wa kesna re dibêjim ke êrişa Erdogan li ser Efrînê helal dikin. Ez ji wa re dibêjim. Ez ji wa kesna re dibêjim Êrişê Erdogan û kuştina zarokên Efrînê, kuştina zarokên Efrînê û jinên Efrînê û kalên Efrînê helal dikin Erdogan re. Ez ji wan re dibêjim ve gotinê dixwe. Kî dibêje bila bibêje. Çi dikin bila bikin. Bes e. Wexa firût. Wekî milet jî bifirûşin. Wexa firût. Wekî Efrînê jî bifirûşin. Efrîn ne milkê we ye. Efrîn milkê şerefdarên Kurd ên bi şeref û bi namûs û ên xwedî rûmet e. Efrîn ne ê bênamûsa ye, ne ê bêşerefa ye, ne ê ku di bin çepelên Erdogan de rûniştine de ye. Erdogan win kirîn, wijdanê we kirî, bes e. Bes e, bi rastî bes e. Cindrêz xere dibê. Hey bê şerefler! Hey bê şerefler ke wan kesê ku niha dibêjin bila YPG û YPJ derkeve ji Efrînê. Bê namustirî kes hûn in. Bê şereftirî kes hûn in. YPG û YPJ dernakeve. YPG û YPJ Efrînî xalis in, muxlis in, durust in, pak in, temîz in. Awa heval şehîd Avêsta. Awa Avêsta. Eva şehîd xwe ji bê kê şehîd kir? Zarokên te xwe şehîd dikê? Tu xwe xwe şehîd dikê? Hûn derin pişê debabê dijmin. Eva çû xwe di debabê dijmin de teqand ji bo Cindrês nerê, ji bo Hemam nerê, ji bo Efrîn nerê. Ev şehîd Avêsta ye. Ev zarokê feqîr çûçik çi kiriye? Ev zaroka jî terorîst e. Ev zarokê çûçik jî terorîst e. Va zarokê çi kiriye? Bi teyarê li va zarokî dide. Hîn jî hûn dibêjin heqê Erdogan e. Hîn jî hûn dibêjin Erdogan mafê xwe heye. Hîn jî hûn we dibêjin. Hûn fey nakin. Hûn heya nakin. Hele Ereb gû dixwe heqê wî ye. Tirk gû dixwe heqê wî ye. Tirkman dibêje heqê wî ye. Lew ma hûn Kurd in hûn jî dibêjin. Ma Efrîn ne Kurdistan e. Bes e bes e. Êdî bes e. Êdî li ser qenala te mekin. Êdî bes e eyb e ji we re xwe dermexînin. Xwe rezîl mekin. Xwe riswa mekin. Bawer bikin, bawer bikin milet li we dinirê artax milet nefret dike li Kurdayetiyê. Milet dibêje ke Kurdayetî va rengî be ne gerek. Bes e. Hûn der hûn kê derkevin bi şeref derkevin. Hûn dermakevin dermekevin. 60 carî li erdê kevin. Dermekevin we xêr e. Hûn ji bo kê derdikevin? Tirbiya siyasetmedarim tu xwefiroş î. Tirbiya rewşenbîrim tu xwefiroş î. Tu dibêjî ez hunermend im tu xwefiroş î. Di demên ku win piştîvaniya Erdogan dikin ji bo dagîrkirina Efrînê. Merc nîne, şert nîne tu bêjê bijî Erdogan. Dema ku tu dibêjî bila YPG û YPJ ji Efrînê derkevê, wê demê Tu dibêjî bijî Erdogan. Demê ku tu dibêjî heqê Efrînê tune li gel YPG'ê bin wê demê tu piştîvanî Erdogan dikê. Bila hûn bizanibin. Bila dîrokî bizanibê. Bila hemû miletek bizanibê. YPG û YPJ û Hêzên Sûriye Demokratîk û miletê Kurd yek e. Miletê Efrînî yek e. Efrînî YPG û YPJ ye. YPG û YPJ Efrînî ne. Bila hûn bizanibin. Li Efrînê çi kesî xerîb tune. Ew kesê ku derdikevin jî dibêjin pkk li wir e. Ew kesê ku derdikevin dibêjin pkk li wir e ez jî tiştekî bêjim. Hinek hene ji bêhemdî di qenala de derdikevin dilebikin wiha dibêjin erisez wijdanê xwe rehet dikin. Kî ne? Eger ew PKK heye ew PKK ku berê ewna çûbûn nav PKK vegeriyane hatine dîfa li miletê xwe dikin berevanî li miletê xwe dikin xelkê Efrînî ne. Xelkê Cindêso, Reco, Mabeta û xelkê Bilbilê û xelkê Şêrawa ne. Xelkê hundir Efrînê ne. We xêr e. Çima hûn van fîtne fesediya dikin? Çima hûn hûn yanî ji bo Erdogan bi we re bê seheta we xweş, ji bo meaşê we zêde bike, ji bo we bike însan. Hûn pêl win. PKK tune li Efrînê. Hûn gî bimirin PKK tune li Efrînê. Ema rihê Apocîtî heye. Fikrê Apocîtî heye. Apocîtî fikrekî cîhanî ye. Ne fikrekî Efrînî ye. Demê Efrînî vê berxwedanî dikin bila hûn bizanibin. Eger ne ji fikrê Serok Apo ba, eger ne ji bîrê Serok Apo ba, Efrîn naka xerab biba. Efrîn du rojan nikarî ber xwe bida. Yek saetê nikarî ber xwe bida. Bila hûn bizanibin. Ev berxwedaniya yê wî ye. Em çi bikin? Ma waye fikirk e, felsefe ye. Ema vay kesê dixwe firoş, vê kesê ku ellehî timî têlê PKK lê dixin li Efrînê dibêjin PKK li wir e, heqê Tirkiyê heye. Ew kesana xwe firoş in. Ew kesana xwe firoş in. Îro Rêber Apo fikr e, raman e, felsefe ye. Ne ê min e, ne ê te ye, ne ê dî ye. Ê hemû miletekî ku wê felsefê ji xwe re esas bigirê. Demê xelkê Efrînê ew felsefe ji xwe re esas girtine, tawan nekirine. Ne tawanbar in, mafê xwe ne, heqê xwe ne. Her her kesek, her însanek azad e demê ku mafê Xwe bi kar bînê ji bo qebûlkirina felsefeyekî ya îdeolojîkî ya olekî. Eva rastiyek e. Dibê ku em vê tiştî bizanibin. Nameşê xêrî wî. Eva rastiyek e. Ji ber wê yekê ji bo hemû çalakvanan dibêjim. Ji bo hemû hevalên min ê Facebookê dibêjim. Ên ji hemû aliya. Yên ENKS'ê, yên Partiya Yekîtiya Wehdê, yên partiyên din, yên Hevpeyman, yên PYD'ê, hemû aliyan ê Kurdê Rojava we Kurdê Başûrê Kurdistanê hemû alî, hemû aliyên siyasî, ê Bakur hemû aliyên siyasî, ê Rojhilat hemû aliyên siyasî, bo hemû rabin Rabin ser piya mebêjin vayê filanê filaniye. Rabin wijdanê xwe rehet bikin. Rabin çalakiya bikin. Rabin deng bikin. Herin li ber saziyan, saziyên cîhanê win li Ewropa ne, ê Ewropa rolê xwe bibînin. Gerek e li Ewropa tiştêk xerab nekin. Ema bi hêdî, bi demokrasî, gorî zirûfê wir, gorî rewşa wir çalakiya bikin. Çalakiya bidin pêş. Wêneyên zaroka bidin pêş. Wêneyên jina bidin pêş. Wêneyên mal xerabûnê bidin pêş. Wiha nîvî Cindirêsê xerabîye. Wiha nîvî Mabata xerabîye. Nîvî Reco xerabîye. Nîvî gundin Bilbilê xerabîye. Nîvê gundê Şêrawa xerabîye. Nîvê gundê Şebayê xerabîye. Nîvê gundê Şeran xerabîye. Nîvê gundê Şiyê xerabîye. Derdorê Şiyê xerabîye. Evana gî xerab bûne. Evana têk çûne gî bi firokan, gî bi topan, gî bi wê hêzê mezin hema nikarin têkevin. Yanê em li çi sikirîne? Ew kesê ku li ser Facebookê haşa tiştekî pîs dike tiştî wî me re mekin. Ne gerek e. Bila ji wan re bê ne gerek e. Ew Û dixwazin wan tiştî wan bela kin. Tiştî wan nefret li wan bê, ne'let li wan bê, ne vîdeoyê wan bela dikim, ne tiştê wan bela dikim. Bela mekin. Kesê xwefiroş xwefiroş e. Kesê xwefiroş xwefiroş e. Yanê win dizanin 20 Têmihê de heta roja îro. 20 Têmihê de heta roja îro firoke û balefir û teyre li ser ezmanê Efrînê nesekinîne. Nesekinîne. Hûn kî zanin? Topxane nesekinîne. Tank nesekinîne. Êriş nesekinîne. Tiştek nesekiniye. Li ber wê jî miletê me li ber xwe didê. Miletê me kî ketî şikefta. Miletê me ketî bin jêr zemîna. Di jêr zemîn de jiyan dikin. Di şikefta de jiyan dikin. Di bin darê zeytûnê de, di vê sermê de, di vê baranê de, di vê berfê de û Efrînê bernadin û bernadin. Bes e. Em cihî germ in, em dervayî wir in. Em gerekê nesekinin bi dengkirinê xwe, bi çalakiyên xwe, bi nivîsên xwe, bi ragihandinê di kanala de kî dikanê derkevin wijdanê xwe rehet bikin. Xewkirin ne gerek e. Efrîn tiştek bi serî werê bi serî hemû Kurda tê. Efrîn tiştek bi serî bê ti qîmetê Kurd û Kurdistanê jî nîne. Kurdistaneke bê Efrîn bê wete ye. Kurdistaneke bê Efrîn bê wete ye. Kurdistan nabê. Efrîn nefes û henesê Kurdistanê ye. Hemû ker bizar bin. Êdî siyaset ne gerek e. Êdî rastî gerek in. Rastiya bêjin. Ew kesê ku bê exlaqî dikin, ew kesê ku dûr li însanetiyê derdikevin ser kenala û ew kesê ku ha dibêjin, dibêjin bila YPG û YPJ Efrînê derkevê ji bo Tirkiyê bisekinê, ew bê exlaqiya herî mezin dikin. Bi hezaran dolar ji Erdogan kirdine heta ve gotinê dikin. YPG û YPJ derkev çi dibînê he? Çi dibînê? Artêşa Tirk hûn dixwazin artêşa Tirk were çi bike? He? Çete Cebhete Nesra, DAIŞ, Ehrar-i Şam, Mer di nav mertalê Feradê de. Gê werin çi bi serî dêk û xakê te bike ey Efrînî, ê ku li derva, ê ku bêdeng e. Bi taybet Efrîniyên bêdeng. Hinek Efrîniyên bêdeng ez wan dişopînim. Ya tema dêkê te li wir e, ya xakê te li wir e, ya tema namîşa te li wir e. Bila hinekî bilvê, bila wijdanê we bilvê, bila rihê we bilvê, bila aqilê we bilvê, bes e. Hûn ta çi wextî ji xwe re binirin Doktor Kemiran Hecî Ebdo çend însanekî bi exlaq derket, çend însanekî pak derket. Çi dibe bila bibe, fikrî wî çi ye bila bibe. Hema helwêsta wî, helwêsta wî, helwêstê cihê îhtiramê û rêz û teqdîrê ye. Hevalên wî re dîsa barengî. Ma wî jî bikin ya. Berê min got, ez dîsa jî dibêjim. Hinek kesên ku ê me yî Cizîrê û hinek ê me yî Kobanî ê ku li Urfê rûniştine, yê ku li Stenbolê rûniştine ne xema wan e. Tiştekî wan Efrînê tune. Ne jinê wan wir e, ne qêzê wan wir e, ne namûsa wan wir e, ne erdê wan wir e. Ewna ne xem in. Ew ê bêjin bila YPG derkeve. Ew ê bêjin Efrîn bila yê Erdogan bê. Ey kî bêjin? Ema Efrînî, ey Efrînî. Aqilê xwe serê xwe ke bilve. Tev bigere. Ev şera şerê mayîn û nemanê ye. Efrîn ji ber her çar perçeyê Kurdistanê ve şer dike. Berxwedanê ya Efrînê ji bo her çar perçeyê Kurdistanê ye. Efrîn bo her çar perçeyê Kurdistanê li ber xwe dide. Xwîn dirjîne, şehîd dide, mal wêran dibe, bajar wêran dibe, Efrîn wêran dibe. Gelê Kurd, her çar perçeyê Kurdistan, bêdeng nebin. Rewşenbîrê Kurd, hunermendê Kurd, bêdeng nebin, bêdeng nebin. Duanzdeh roj berxwedanî li hember yek milyon û nîv artêşê mezin, artêşê duhem NATO. Duanzdeh roj berxwedanî li beramber firokeyên F şanzdeh NATO. Duanzdeh roj berxwedanî li beramber top û tangên NATO. Almanî, tangên Almanî, topên Namsawî, firokeyên F şanzdeh yê Emrîkî û xiyaneta Rûsî, xiyaneta Rûsî ser de. Ev gî berxwedanî jî dikin. Duanzdeh roj berxwedanî dikin. Duanzdeh roj berxwedanî dikin. Ji ber wê yekê ez bi hêvî me êdî Bes e. Êdî helwêst derxînin. Êdî helwêst bigirin. Êdî bêdeng nebin. Çalakî bikin. Bi hemû awayî. Bêdeng nebin. Helwêstê xwe nîşan bikin. YPG û YPJ û Hêzên Sûriyeyê Demokratîk. Her dimînin şeref û namûs û rûmeta me. Nîşana me. Gelê me li Efrînê. Gelê berxwedanvan. Rûmeta me ne. Gelê me niha şikefta de, di bin darê zeytûnê de, di bin darê hejîrê de, di bin darê berxê de berxwedanî dikin, li ber xwe didin, zarokên xwe di va sermê de hemû bê nan û av û bê şîr. Bila cîhan bizanibê. Ey cîhan, ey dinya, eger win însanetî di we de hebê, dê fermo însanetiya xwe li Efrînê nîşan bikin. Hemû mafên mirovan. Eger însanetî di we de heye, fermo li Efrînê xwe nîşan bikin. Bêdengiya navdewletî qirkirina Efrînê ye. Bêdengiya NATO qirkirina Efrînê ye, jînosayda Efrînê ye. Em dibêjin wekû hemû çalakvanên ku dest bi kampînê kirine, kampîna Stop Afrin Genocide, Stop Afrin Genocide ev li hemû dinyayê tê belakirin. Em bêdeng nebin, êdî bes e. Êdî bes e, bêdengî bes e. Bêdengî şerm e, bêdengî neheqî ye, bêdengî nexweşî ye bi derheqê berxwedana Efrînê. Êdî bes e. Ez bi hêvî me her kes rola xwe bibînê, her kes xwedî li berxwedana Efrînê derkeve. Tu çi alî divê bibe? Tu çi fikir dibê bibe? Tu çi raman dibê bibe? Hema xwedî li helwêstê rast yê berxwedana Efrînê derkeve. Xwedî li berxwedana Efrînê derkeve. Ev peyama min e. Î qeherî bila biqeherê. Î ku neqeherî, yê ku qebûl kir ser sera ser çava. Yê ku qebûl jî nekiriye ew kesê ku min got ji bo wê kes naye. Gotinê min î hişk ji bo wê kesê ku dibêjin bila YPG û YPJ ji Efrînê derkevin, bila Efrînê teslîm xwedî wê bikin, ez ji bo wan dibêjim. Çi gotinê xerab min kir min gî ji bo wan got. Ji bo we kesê. Ku dibêjin bila YPG û YPJ ji Efrînê derkeve, bila Efrînê de şê xwedî wê bike. Xwedî wê kî ne? Xwedî wê kî ne? Hinek wijdan gereke wijdan. Xwedî wê kî ne? Eger ne ji YPG û YPJ ba, niha ji jû da Cebhet Nesra, DAIŞ Efrîn kiriba text, Efrîn tişt nedît. Ew Efrîna ku heye nedima. Xelkê Efrînê niha hemû bibana xwedî riya. Hemû niha bibana DAIŞ, hemû bibana terorîst, hemû bibana mişkil yanê wê mişkilak mezin çêba ji Kurdan re, tarîxê Kurdan re. Ema YPG û YPJ nehiştin va tişta çêbê. Xwedî li rûmetê derketin. Efrîn wekû dewletekî bi bila hûn bizanin. Ez çûm Efrînê. Ez ez heta ez li mehê çarê jî ez li Efrînê derketim. Min Efrîn dît Efrîn çi bû? Efrîn şîwazê dewleteke serbixwe bû. Efrîn pir muhîm bû. Hemû tiştê bawer bikin tiştê ku li Herêma Kurdistanê tune min li Efrînê dît. Efrîn gorî şeş salê hîsar û dorpêçê li derdorê wê, Efrîn wekû dewletekî bû. Mixabin, mixabin, mixabin. Dîsa dibêjim bijî berxwedana Efrînê. Kî çi dibêjê bila bibêjê. Hinek hene jî dibêjin rewşenbîrên ji rengê giran. Ji eyar giran behsî berxwedanê dikin eva di ê salê di 80 de ye. Hey ne însan, hey ne mirov, hey nizanim ez çi ji te re bibêjim. Tu qe fey nakî, tu qe şerm nakî. Lê em bêjin çi? Em bêjin berxwedana Erdogan. Em bêjin berxwedana cêşa Tirkiye wa bêjin. Em bêjin berxwedana DAIŞ wa bêjin. Em bêjin çi? Ev berxwedanê donze roja rûyê reş yê hemû cîhanê aşkere kir. Ev berxwedana donze roja dost û dijminê me ji hev derxist. Berxwedanê YPG û YPJ û Efrînê yê donze roja Rastiya mirovên Kurd jî aşkere kir. Rastiya welatparêz û xiyanetkara jî aşkere kir. Berxwedana Efrînê weko examination, weko teqîkirdinek, weko îmtîhanek li ber dem Kurd û cîhanê bû û wa welatên navçe bû. Spas ji her kesê ku piştêvaniya Efrînê dike. Efrîn wê her bi ser keve. Efrîn tu û tamê ketinê nabîne. Berxwedanî zehmet e. Li hember dewleta dudiyê NATO da. Dew du roj, duwanzdeh roj, dew du roj berxwedanî Hemû dinya hejand. Hemû dinya hejand. Lê ez dîsa dibêjim ev gotina min ê bimîne ji dîrokê re. Efrîn wê bi ser keve û Erdogan wê poşman bibe û çeteyên Erdogan wê riswa bibin. Xayînên Kurd bi piştîvaniya Erdogan dikin û li dijî YPG û YPJ li Efrînê wê riswa bibin. Wê zarokên Kurd wê tifî ser çavê wan bikin. Wê wan rezîl û riswa bikin. Êdî ev Efrîn e, ne tiştekî din e. Kes Efrînê nas nake. Tenê yê ku xwedî lê derketine YPG û YPJ wê Efrînê nas dike. Yanî ev e. Bijî berxwedana Efrînê, bijî Kurd û Kurdistan, bijî hemû mirovên demokratîxwaz li cîhanê. Kesên demokratîxwaz, kesên aştîxwaz Her bijî Efrîn, her bijî berxwedana Efrîn, bi can bi xwîn em te re ne ey Efrîn, bi can bi xwîn em te re ne ey Efrîn.